هون شون ين هونون me ez nizona qeybûvîn enizon me mezelit jondon estikal kon me hê xu pers bira va çû in hal me ço şar çin sêma pierê gerdûna ez gêre ewelaton sêr erdon ra mîrçik sê xwe zera sê xwe onina deva ji besbira ene çû halma caver nizonên yona zon dayikê ma êr qicma fom nikin pî bira û wayon ma hê xwe pers vaciliya ez koma deva ji besbira ene çû halma bîma zon xwe bimûs pier piya çekû çekû do û bajaron ra biya wa hûn ca zergûnib zon kalikon ma deva ji besbira ene çû halma